Çekdar ew jî xocakî me mezin özellikle xocê Seyda em berî müsaade ji wan bixwazin wan em lê bikin. Xwedaya alemê Celle ve Ala di Qur'ana Kerîm de dibê miheqqeq kî mu'min birêxin. Em bi hev re bibêjin eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Wellahî, bîllahî, tellahî Xwedê gotî vê cemaetê em bû birêxin. Hûn bi hezrayê hev bûn, hûn cîranê hev bûn, hûn gundiyê hev bûn. We berê ser hev de hûn êşiyan in, we alî hev kirinin di di gelek îşa de, di gelek kara de, we destê xwe dane hev, we bi hev re kar kirinin, we bi hev re îş kirinin. Di nava malê de jî, di nava zarok û bav de, di nava mêr û jin de şer û pevçûn derdiketin, we jî navbêna we de hûn birayê hev bûn, şer û pevçûnê derket navbêna we de. We elhemdulillah Xwedê ji we razî be, we xwe da ber sulhê û va îro em hatine ji bo vî hawî vê kêfxweşiya han we li me par kir, Xwedê ji we razî be. Xwedê alemê me kişa isleh bike û Xwedê ji we kişa razî be. Di serî de kêkê Şewket û hevalên xwe ê bi vî re ev xeyreta han kirin, Xwedê ji wan razî be. Xwedê alemê ji dernegan re razî be. Û Xwedê alemê ji îlbaşxanê me yê Êzidî jî ji wî û tevî çe başxanê wan heta hatine heta vê derê ji Mêrdîn heta vê derê hatine zehmetî wî Xwedê ji wan razî be. Xwedê xêra wan şa bike. Sêne Merezan ew jî Xwedê jê razî be ew jî teyrekî sulhê Xwedê xêra wî xwe bike. Xwedê ji we şa razî be. Ana wellahî Pêxember, Pêxemberê Xweda selama Xweda ser ruhê me jê feda be, dinya germ ez naxwazim ev wezê zêde dirêj bikim. Pêxemberê Xweda hedîsek a li ser gemiya cemiyetê dibêje. Divê hûnê di gemiyê de însan kiştî di gemiyê de be û halê gemiyê di cihê gemiyê de hevdu parê kiribe û yek bibêje ji bê wela madebayê îhtiyaca min avê heye hewce heye ez herim jor ez hîn avê bînim. Wî cihê be ez di binî de min hema li wê dirê ez ê ji xwe para xwe qul bikim û ez ê ava xwe ji wê derê bi rehetî tedarî bikim. Di vê wextê ê dinê jî musaadê bidinê. Wextê jêr nebimane, ji vê xerabiya wê re nebimane. Divê wê gemiyê qul bike, avê bê hundirê gemiyê, ew ê ehlê gemiyê bi gişî heva bike. Ayşe ji ber vî awayî gerek em di xerabiyê de em bibin mani'ê hev, di qenciyê de em alîkariya hev bikin. Çunkî Pêxemberê Xweda selama Xweda ser ruhê me jê feda be, divê sehabiya re gotî gotiye, Birayê we zalim bi jî, mezlûm bi jî alîkariya wî bikin. Divê ya Resûlullah birayê me mezlûm be, em zanin ku çawa alîkariya wî bikin, lê belê zalim e em ê çawa bikin? Em ê çawa alîkariya zalim bikin? Divê ji zulma wî re bibe mane, bila zulmê neke. Jê re bibin engel, bila mane be ji bo ku zulmê neke. Çunkî ew zulmê bike ew ê her cehenemê. Wextê derketin em pişt bûn birayê derbas bû, ama bira Seyda û devê derî bisekinin. Bira em kes nefirtin, em pişt derbas bûn. Olur mu?